Tevî rêgirî û astengiyan û dorpêçkirina di navbera Heleb û Efrînê de, malbatên Kurd li warên xwe vedigerin û girêdana xwe bi axa xwe ve diçespînin. Ji destpêka heyva Remezanê hejmarek ji malbatên Kurd ji herêmên cuda yên derbederî û penaberiyê vegeriyane ser mal û milkên xwe. Li gor agahiyên ji dezgeha Arkê ji Efrînê hatine ku ji çend rojan ve çar malbatên Kurd vegeriyane gund û navçeyên xwe. Du malbat ji Herêma Kurdistanê û malbatek ji Kobanê û her wiha malbatek ji Tirkiyeyê vegeriyane û di malên xwe de bi cî bûne. Lê ya balkêş ew e ku malbatên vedigerin bi tibab û gojmeyên pir mezin ji pereyan xwe derbas dikin. Ji ber ku her rêbendek baca xwe li ser malbatên vedigerin disepînin. Bi taybet eger ji Herêma Kurdistanê vegerin, rêbendên çekdarên Mertala Furatê û çekdarên yên li Efrînê dimînin, pereyên zêde disepînin. Ji derên xwecihî eşkere kirine ku ta niha malbatên vedigerin li ser her rêbendekê bi bê dayîna pereyan nikarin derbas bibin. Lewma xelkê hejar û kesên derbeder li derdora Helebê ji bilî rêgiriya PYD'ê ji ber pereyan nikarin vegerin Efrînê. Di hejdehê Adara sala 2018 an şer bi dawî hat û ev e bêtirî ji salekê ye Efrîna Rojavayê Kurdistanê ketiye destê Tirkiyê û grûpên çekdar de. Ji wê demê ve bi deh hezaran ji Kurdan ji herêmên xwe derketin û li derdora Helebê li ser pênc kapan hatin dabaşkirin û li hember wê de bi deh hezaran ji malbatên Ereb di malên wan Kurdan de hatin bicîkirin. Ji wê rojê ve siyasetmedar û çalakvanên Kurd banga vegerê ji bo Efrînê dikin, lê PYD li aliyekî û grûpên çekdar li aliyekî din rêgiriyê li vegerê dikin û astengiyan dirûst dikin û tevî wê yekê xelk li ser mal û milkên xwe vedigerin.